Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhi'l-İslam. Ve mehtelefellezîne ûtul kitâbe illâ min ba'di mâ câehumul ilmu bagyen beynehum. Ve men yekfur bi âyâtillâhi fe innellâhe serî'ul hisâb. Sadakallâhu'l azîm. Sûretê Ali İmran ayeta 19. Bi navê Xwedaya Dilovan û Dilvîn. Hûn tev de bi xêr û xweşî hatin bernama me li ser mijara dînê Xweda. Weke got ayeda pîroz de jî hatiye gotin İnne-d-dîne indellâhil-İslam. Dîn li cem Xweda Îslam e. Yanî navê temamê dînê Xweda got dîrokê de derbas bûye ji wan re Îslam tê gotin bi tebîra îro. Yanî navê dînê Mûsa jî, navê dînê Îsa jî, navê dînê Dawûd jî, navê dînê Îbrahîm jî, navê dînê Nuh jî hemûa bi tebîra ku îro tê gotin ji wan re Îslam tê gotin yanî. Mana wêna ew tiştê ku ji cem Xwedê hatin ew dînê îlahî, dînê semawî ku ji Xweda ji pêxemberê xwe re şiyan ne, ji temama re bi tevahî bi yek carê tê gotin Îslam. Îce misilmantî jî naveroka wê na gelkî ferah e, dûvdirêj e û malûm e temamê ayetê Quranê û hemû jî naveroka Îslamê ne yanî. Wehî bi temamîla Îslam e yanî 6000 ayet û kusûr hemû Îslam in yanî hemû ji wan re Îslam tê gotin yanî. Îca ber hema bi di devoka bi di nuqta em ê bêjin Îslamê şîrove bikin û wekî dîtirê înşallah di pêşerojê de îca em ê fireh fireh li ser mijara bisekinin. Ama wilo niha bi bi yek kelîmeyê, bi yek devokê, bi yek mij ew ê merev karê Îslamê wiha tarîf bikê. Îslam du tişt e. Yek jê ew e a beremberê Xweda ye ku merev teslîmî Xweda bibê. Yanî merev di jiyana xwe de hemû tiştê xwe li gora ku Xweda gotiye bike. Yanî ez gelek cara dibêjim ama ji bo ku gelekî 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 muhîm e ez dibêjim. Ne weke ku îro di nava civaka alema îslamî de zikr û îbadetê xwe weke Xweda dikin, weke Îslamê dikin, weke Quranê dikin, weke Pêxember dikin aleyhîsselatu weselam û bes jiyana wa dîtirê em bêjin jiyana rojane eleqê wa bi însaniyetê re, bi civakê re, bi malbatê re, bi perwerdê re, bi aboriyê re, bi desthildariyê re ti eleqa Îslamê pê nîne. Yanî gelek mijar li ser vê nabêne got merev karê bêjê ama ji bo ku em bi munasebeta meha Remezanê hema em dibê bila em ji şeva Remezanê ji xêra Remezanê mehrûm nebin pê şeş deqa em sohbetê xwe kurt digirin ji bo wilo ez dirêj nakim. Yanî divê temamê jiyana merev weke ku Xweda û pêxember gotiye. Yanî bi awakî Îslam temsîliyeta Xwedê bi tevahî, ne bi hinik tişta. Yanî di hinik tişta de weke ku îro heyî di hinik tişta de teslîmiyeta Xwedê û di hinik tişta de teslîmiyeta berjewendiyê dinyayî na ew çênabe. Divê di hemû temamê jiyanê de ew kesê ku bê ez misilman im, ez oldar im, ez dîndar im, divê temamê jiyana xwe li gora ku Xweda û pêxember gotî bijî. Xweda me teva bigerêne ji wî sinfî. A di dua me got ya bi di kelîma ku em îtîraf bikin em bêjin a di dua Îslam emanet û selametiya ê din e. Yanî mana wêna çi ye? Ti emniyetê didê ji xeyrî xwe. Tu dibê ez zerarê nadime te, zerara min nagihîjê te. Û ez ji te re arîkar im, terefdar im, daxwaz im. Yanî ji min zerar nagihê te, zerarê ez nadime te. Ez ji te re xweşî û başî, pîrozî û selametî û teslîmiyetî û û aşitî û her tiştê pîroz im yanî. Yanî bi kelîmekê. Zerara em nagihê te. Ama ma bira wire îro mixabin wextê ku em istisna xaric dîroka îslamê dinerin li ser navê muslimantiyê bi însana çi jev kiriye yanî. Yanî piştî ku Resulullah aleyhîsselatu weselam wefat kiriye û sehabiyê wî û hêdî hêdî yanî dîrokê de zeman ketiye de zeman derbas bûye îce li ser navê muslimantiyê weke ku îro mesela meşhûr ku em bêjin tabîra ku her kes zanê weke zihniyeta DAIŞ'ê îro ku DAIŞ'ê çi dike mesela yanî. Û axlebê mixabin axlebê xenj Quranê xenj Quranê xeş Quranê axlebê fiqha îslamî jî nivîskî di pirtûka de ev tiştê ku îro DAIŞ dike li ber çavan. Bira kes xwe nexapîne, em hevdu nexapînin. Xenj Quranê, Quran bi xwe hiqûqê îlahî ye, hiqûqê jiyanê ye yanê. Enê ew ê na deyne dereha em li ser navê mezheba û li ser navê îştîhada û li ser navê nav û li ser navê nizam çû, ser navê nizam çi, dînê îslamê hemû kirine çi, kirine astengî, kirine kuştin û pevçûn û şer û teslîmiyet û koletî û nizam çû, nizam çû, nizam çi. Yanê bi vê munasebetê Me got ya, yanî du xal hene. Yek jê bi tevayî temsîliyeta Xweda ya û a di duwa jî bi tevayî emniyeta civakê ya. Yanî kî li ser çi baweriyê bê bi şertê ku zerarê nedê tu kesî dîtirê, wextê ku sîstema îslamî hebê, wextê ku îslam hakim bê, wextê ku hiqûqê îslamê hebê, hikmê îslamê hebê, dewleta îslamê, sîstema îslamê Mecbûr e aşîtî û aramiya her kesî pêk bêne. Yanî me got du tişt, yek jê teslîmiyeta Xweda bi tevahî, bi her tiştî xwe tu xwe teslîmî Xweda dikî. Di do bi her tiştî tu emniyet û baweriyê û selametiyê didê ê din. Emanetê Xweda bin bimêne di xêr û xweşiyê de.